Ev çend rojin hejmarek teqîn navenda bajarê Efrînê de hejînin. Hejmarek welatiyên sivîl bûne qurbanî û birîndar ketine. Zirarên maddî jî encam dane. Herî dawî îro sibehê teqînekê li pêş barhegeheke grûpeka çekdar rûda û navenda bajarê Efrînê hejand. Jêdereka taybet ji Efrînê ji Arkê re eşkere kir ku îro sibeha çarşemê teqînek ku diriya bombeyeke deng ve li pêş navenda rewşenbîrî li Efrînê koçekdarên Ehrarê Şerqiyê wê wek baregehekê bikartînin rûda. Lê ta dema amadekirina vê nûçeyê hîn jî derencamên teqînê nehatine zelalkirin. Heman jê derê serbar kir koçekdarên Ehrarê Şerqiyê cihê bûyerê dorpêçkirin. Otomobîlên hawarçûnê jî li wir kombûn û nîzîkbûna xelkê ji cihê bûyerê hate qedeğekirin. Roja yekşemabûrî jî di bîstê vê mehê de sibehê li nêzîkî geraja otomobîlan û filkeya Kawayê Hesinkar li bajarê Efrînê terorîstekî nenazkirî bombeyek avête nava paseka welatiyekî Kurd û raviyaw ew bombe di nava pasê de teqiya. Di encama wê teqînê de 5 kesan jiyana xwe ji dest da û 9 kesên din jî birîndar bûn. Li gorî ku jêdera taybet ji Efrînê ji Arkê re dazanîn ku di nav birîndaran de ajokarê pasê Şêx Rifet ku bi xwe Kurd bû ji gundê Şêx Ihmo yê navçeya Raco ve bû li gereka Mehmûdiyê niştecî bû bi giranî di nav wan de birîndar bûbû. Herwiha jê derê serbar kir ku teqîna duwem jî li nêzî xwaringeh yan jî hola jîn ya şahiyan rûda bû lê encamên wê nehatin zelalkirin. Tu qurbaniyên canî jî nehatine tomarkirin. Her di vê derbarê de du teqînan li taxa Mehmûdiyê di vê hefteyê de rûda. Metirsiyeka mezin li ba xelkê durust kir û zirarên maddî jî encam dan. Herwiha li navenda navçeya Cindêrsê jî teqînekê li pêş navendeke xizmetguzariyê rûda bû da encamên wê jî maddî bûn. Ev çend rojin rojan e li Efrîna Rojavayê Kurdistanê teqîn rû didin. Hejmarek welatiyên sivîl jî bûne qurbanî û birîndar ketine. Tanha destên li pey wan teqînan nehatine eşkere kirin. Tu alî jî li xwe negirtine.